هەرچ قاسی بەری 36 ساڵان ژناڤمە بار کردبەژی لێ سەیدایە جەگەرخوین مینا طەیرێ سیمورگێ هەرگاو و هەردەم ژناڤ ئاری و خۆلیا خۆ ڕادبە و خەون و هێڤیên مڵەتێ خۆیێ بریندار زیندی و گەشتکە. سەیدا کو حەش دیوانên هەلبەستان لپەی خۆ هشتن تەڤی باوەری ئانینە bi bîr û baweriyên çap û markisî ku wê çaxê li nîvê cîhanê serdest bûn lê ew her û her û berî her tiştî û di ser her tiştî re Kurd û Kurdperwer bû. Cegerxwîn li ser êş û derdên miletê xwe dinaliye ke zeba xwe xwîn kiribû bi pênûs û tevgera xwe tê dikoşa û hewl dida Kurd xwe ji bin zordarî û nîrên neyaran derxin û wek miletekî azad serbixwe û pêşketî bijîn. Cegerxwîn bi helbest û dîwanên xwe hertim li pey hişyarkirina miletê xwe û rizgarî û serxwebûna Kurdistanê bû. Tevî ku wî piştgiriya hemû gelên bindest dikir lê ku la dilê wî ya pêşîwda wî Kurd û Kurdistan bû. Di vî warî de Cegerxwîn helbesta xwe ya navdar berî her tiştî Kurdim nivîsî ku wiha têde dibêje. Markisî me dixwazim li her derî dibazim کوبی me serfirazim berî her tiştî Kurdim. Ez karkerim destqirêj dêwê reşim çîm dirêj serê dijmin dikim gêj berî her tiştî Kurdim. Ez Kurdekî dilbirîn li nav dînan bûme dîn heta ciger me kir xwîn berî her tiştî Kurdim. Besa Mustafa Rûdaw.